Dem baş guhdar û temaşevanên hêja ji bernameya Rojeva îro del gel ve me. Krîza Sûriye ji proseyek gelek aloz nav nenteweyî derbas dibe. Her wiha pirsa Kurd û nêzîkahiya beramberê jî di ajandeya raya giştî ya cîhanê de ye. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriye wekî aliyek giring di doza neteweyî ya Kurd de li Rojavayê Kurdistanê di asta dîplomasî de pêngavên giring û bi bandor davêje. Di nav hefteyê de civîn li gel Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu li dar ket, her piştî wê civînê li gel opozisyonê Îtîlafa Niştimanî ya Sûriye kom bûn li ser cihê ENKS di opozisyonê de û rewşa Rojavayê Kurdistanê taybet deverên dagirkirî Efrîn, Serêkaniye û Girê Spî hatin rojevê. Di van civînan de mijarên danûstandinê çi bûn? Cih û bandora ENKS di nav opozisyonê de di çi astê de ye? Rola ENKS di xebatên dîplomasî de xwedî çi watê ye? Pêwendiyên aliyên ENKS û her wiha MSD, Rêveberiya Xweser jî li gel aliyan Tirkiye û Sûriye û bandora wê li proseya yekhelwestiyê yekrêziya Kurd gelo heye? Li gel mêvanê rojevê îro endamê desteya serokatiya ENKS Silêman Oso Ji stûdya me ya navendî em dê bigirin dest û binirxînin. Silav Kek Silêman. Di nav hefteyê de Kek Silêman hevdîtina we li gel Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu hebû. Hin daxuyanî girêdayî vê hevdîtinê derketin. Ê Çavuşoglu derketin, herwiha ê ENKS jî derket. Lê mijarên serkeyê civînê pêşê ez ji te fermo. Başê me wek ENKSê berî demekê yanî berî bêtirî du meha me dîtina wezîrê derve yê Tirkiye xwestibû. Di demek ne ji dûr de yanî berî vê civatê ilm dan me in wezîr amadeyî ku yanî îstiqbala we bike, pêşwaziya we bike û dîtin çêbû di nozdeh heyvê de. Mijara sereke a ku me tê de yanî yanî axaftin kirin yanî bêtir li ser wed'ê Sûrî bi temamî bû, li ser çareserkirina siyasî, li ser Cinêfê gihaştî çi astê, li ser şerê ê ge îro çê dibe di Idlib de, li ser deverên Kurdî bi taybet ev binpêkirina yanî mafên miletê me întîhakatê geçê dibin, muhawelatê guhertina demografî deverê Kurdî de li ser van mesela gişe wek dibê em sekinîn û me nerînê xwe daxuyanê kirin ji dewleta Tirkî re. Her wiha me spasiya wan kir, piştgêriya wan ji miletê Sûrî bi tevayî re yanî di vê qonaxa çûyî de. Di eynî demê jî de me yanî ew întîhakatê geçê dibin di deverên Kurdî de li Efrînê, li Girê Spî, li Serêkaniyê me ew întîhakatana şermeza kirin û me yanî alîkarî ji wan xwest û karibin van mesela bisekinînin û di eynî demê de yanî ev miletê me yê ku penaber bûyî ji van devera Divê alîkar bin bi me re ji bo ev kesana vegerin gund û warê xwe û erdê xwe biçînin û karê û xebata xwe bikin yanî wek milet li ser xaka xwe bijîn. Em me didî ev gava giring a ku em jêr kar bikin yanî û çawa em ê guhertina demografî bisekinînin wê bi vegera van penaberê me ku vegerin milk û malê xwe. Kek Silêman civîna we li gel Mewlûd Çavuşoglu li gel Tirkiye ku beşekî giring ya krîza Sûriyeyê her wiha ya Rojavayê Kurdistanê jî hûn wekî ENKS weke civînekî erênî pozîtîf li dar dixin gelo? Bêguman em dibînin Tirkiye dewletek gelekî muhim e. Tirkiye dewletek herêmî yek ji wan dewletê yanî belkî Yani erdê Sûrî Idlib hetanî Efrînê hetanî Ezazê hetanî Serêkaniyê hetanî Girê Spî yanî ev deverana giş dibin destê çekdarên ê ku bi ser Tirkiye ve ne. Em rola Tirkî dibînin rolek girîng yanî di pêşeroja Sûrî de û di di teqrîra yanî pêşeroja Sûrî nû bi çi awayî çîk bibe. Ji ber vê yekê ê me jî wek miletê Kurd seraseray sînorê di orta Tirkiye û Sûriye de piraniya wê Kurd in yanî seraseray sînor Kurd in. Giring ji me re îro em bi têkilînî erênî bin bi vê dewleta mezin re. Em nikarin berberî wê şer bikin. Em dibînin ino em du miletê yanî. Cîranê hevdû ne. Mefrûd e ino em bi hevdûr alîkar bin. Em ne dijî dewleta Tirkiyê ne. Em dixwazin mal yanî miletê xwe biparêzin deverê xwe de. Em helwesta me ew e ino em mafê miletê xwe di Sûriye de bikar bînin. Mesela pirsgirêka miletê Kurd di Kurdistana Tirkiyê de ew pirsgirêk bêtir bi Tirkiye ve girêdayî ye. Ew mesela hundirîn e bi hundirê Tirkiye ve girêdayî ye. Em bi mafê miletê Kurd re ne li Tirkiye. Lê em ne bi destêwerdana Çi aliyê Kurdistanî di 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 îşê me de yanî di karê me wek miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê li Kurdistana Sûrî em dibêjin ev destêwerdanê çêdibin eziyetê digihînin miletê me. Lê kek Silêman niha Tirkiye ew dewletê ê ku sê bajar bajarokên mezin ên Rojavayê Kurdistanê dagîr kiriye. Çekdarên bi ser ve ê ku bi temamî guh didine Tirkiyeyê ev der dagîrkirine binpêkirin, guherandina demografiyê li ser erdê ji alî wan ve tê kirin we ev gazinên Kurdan tawanbariyên ku ev hêz li ser erdê dikin gihandine Tirkiyeyê? Bêguman me ev tiştana hemû yanî guftûgo kirin bi Wezîrê Xariciyê re. Me got ev tiştê geçê dibin yanî yanî hûn wek dewleta Tirkî divê hûn dextekê teşkîl bikin yanî mesûliya we yî jî hûn dextekê teşkîl bikin li ser van hêzên çekdar ku van yanî binpêkirina bisekinînin dest bi vegera miletê me bike ev întîhakatê geçê dibin ev diziya mal û milkê miletê Kurd wek dibê yanî bê sekinandin û divê hûn wek dewleta Tirkî alîkar bin di vê meselê de ji ber ev yanî kiryarana ev binpêkirinana yanî eziyetê digihînin we jî û simeta we jî wek dewleta Tirkî yanî yanî gerek hûn jî helwesta xwe bidin xuyanî kirin. Li gor gotinê wan yanî wan got em dijî guhertina demografî ne, em dijî van întîhakatê geşê dibin. Gotin got me du mehkeme çêkirine ji bo wek dibê ev kesê gevan bi pêkirina dikin em wan muhakeme bikin, dadgeh bikin. Yanî baş Heta niha kes dadgeh kirine. Em ne agedar in û dest yanî pê bûyî pê nebûyî wan digo me hinek dadgeh kirine yê întihakat kirine yê xerabî kirine me dadgeh kirine yanî ev bêtir wan vigirêdaye ev pirs wan tê xwestin. Lê ê me yanî yanî mijara me sereke vegera penaberê me yî. Wê çaxa em karibin miletê xwe vegerînin Em ê yanî guhertina demografî bisekinînin. Em ê binerin heya çi derecê yanî xwediyê gotinê xwe ne, heya çi derecê wê karibin van sozê gedan ew tiştê ge gotin wê wefadar bin pê re. Her wiha me ji wan xwest û divê hûn piştgêriya vê îtîfaqiya me û îtîlafê aga me çêkiriye bêtirî mehekê qediyayî Ev komîta me heta niha tu karekî li ser erdê nekiriye. Yanî ino em bihêvîne hûn daxit bin, piştgêr bin ji me re ji bo ge ev îtîfaqî tetbîq bibe û miletê me di zûtirîn dem de vegere deverê xwe. Niha di daxuyaniya xwe de di Twitterê de destnîşan kir Çavuşoglu ku ew rola ENKS di Opozisyona Îtîlafa Niştimanî ya Sûriyê de bilind dinirxînin. Gelo ev helwesta Çavuşoglu ti fişarê li opozisyona Sûriyê dike ku ew rêkeftina ku we li gel opozisyonê pêk aniye ji bonî vegera penaberan, ji bonî binpêkirinên ku li her sê deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê rû didin Girê Spî, Serêkaniya Efrînê, ew komîte li ser erdê xebatê wa derbasî jiyanê bi. Em dibên ev mueşîrat nî îcabî bûn yanî tiştê gejmer gotin û tiştê ge twîttera xwe digot yanî mueşîrat nî îcabî bûn wê çawa ge ji mer got û em mafê miletê Kurd li Sûriye piştgêr dikin yanî em piştgêrî mafê miletê Kurd in yanî eyn wek milet bi nav kir miletê Kurd got em pê re ne û bi rengekî destûrî îtîraf bi mafê miletê Kurd bibe. Got û em dibînin ene kesê ew nûnerê şer'î yê ji miletê Kurd re. Ev giş mueşîrat in di baweriya min de ji opozisyonê re jî û ji gelek etrafê din re jî û wê li pî mafê miletê me bisekinin û em pêvînê. Kek Silêman niha di Twittera xwe de Mewlûd Çavuşoglu dibêje ku me yanî me diyar kiriye ku PYD, PKK rêxistinekî terorîst e. Tadê li miletê Kurd dike li wê derê. We mesela PKK yan jî PYD ve di civîna xwe de girte dest? Ew nerînê wan in wek dewlet hûn zanin helwesta Tirkiye xuya ye ji PKK û ji PYD û ji YPG yanî ev nerînê wan in ew berpirsin di ber yanî ême yanî Nerîna we weke enekese ser PYD çi? Nerîna me yanî wek enekese yanî PYD me bêtirî rêkeftinekê wek dibê pêr emze kirî û wefadar ji wan bêkeftina rê derneket yanî ev tiştê gevê taliyê çêbûn yanî ev mubadera kak Mazlûm me bi erênî wek dibê îstîcabe pêr kir lê me got em bi hacetî gavnî baweriyê nî yanî divê gavna bavêjin heta em nas bikin bi rast û durist yanî û felen cedî ne divê gava xwe divê carê. Me yanî mueşîratnî îcabî yanî li gor daxwazê Amerîka û hin dewletê din û em pê re ne wek dibê yanî yek helwesta Kurdî çê bibe, yek rêziya Kurdî çê bibe. Her wiha me jî yanî helwesta xwe, nerînê xwe ji Amerîkana re danixuyanî kirin û bawerî kêm bû. Yanî em Yanî em dikarin bibêjin ku di navbeyna ENKS de, PYD de ew aliyên misle HSD bê, MSD bê, rêveberiya xweser bê, di navbeyna we û wan aliyan de proseya Yekrêzî û yekhelwestiyê bi bawerî berdewam dike ji aliyê we ve? Bêguman ê me yanî tiştek di nav me û PYD'ê de heta niha çênebûye lê tiştê mubadera Qesedê û tiştê ge Qesedê pê rabûyî kak Mezlûm pê rabûyî me berênî teamul pêr kir yanî me yanî gavnê avêtin jî hîn wan gava yanî avakirina baweriyê hîn Bi dawî nanî me biryara vekirina ofîsê xwe yanî çî kir û ev yanî gavek erênî bû ji qîbel dewleta Amerîka de û spasiya me kirin ku we yanî ev biryar stend û hîn ew gavên avakirina baweriyê bi dawî nehatine ev em dibînin gavek gelekî yanî îcabî bû ji ji alî ENKS'ê de û tê xuyanî kirin û ENKS'ê cidiyê di gavê xwe û Karibe yek helwesta Kurdî çêke û dûr em karibin yanî yanî bineqilin tiştnî din yanî mesela yekrêziyê mesela wek dibê şeraketê hemê şêweyên xwe yanî ême em ceddî ne di xetwa xwe de. Kekê Silêman niha PYD daxuyaniyeke ku dayî heye di wê daxuyaniyê de PYD destnîşan dike ku ev peywendiya we ku ku hevdîtina we ku we li gel Mewlûd Çavuşoglu pêkaniye dikare yani fişareke negatîf li vê rewşa yekhelwestî û yekrêziyê bike. Metirsiyek diyare ji aliyê PYD ve heye ku hûn ji rewşa yekhelwestî yekrêziyê dûr dikevin. Gelo rastiya vê yekê heye? Wala ev yanî zanibin yanî siyasetê bixwînin û xweşik wek dibê muadelatê siyasî bixwînin gava me gavek diplomasî bû wê çaxa ge em dibêjin yekrêzîk yek helwestek divê gelek şerût tê de yanî yanî wek dibê bi cî hatî bin û em dewletê derdorî xwe yanî ewle bikin tetmîn bikin û em ne dijî wan in Em wê çaxa yek rezîkê dikin ji bo misliha miletê xwe, ji bo miletê xwe, yanî mafê miletê xwe di Sûriya pêşerojê de pêk bînin. Em ne dijî yanî muarada Sûrî ne a ge îro bi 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 sedhezara miletê Sûrî bi milyona bin pêk dibe û tê kuştin û va tiştê di Idlib de hûn dibînin bê çi dibe. Ino em ne dijî vê muarada a wetenî ne. Em bi bi yanî çareseriya siyasî re ne a ge îro li Cinêfê çêdibe. Yanî ev giş resailnî îcabîn û me helwesta xwe dayî xuyanî kirin, daxuyaneya xwe de wek ENKS'ê me gotî çi nêzîkbûna çê bibe divê ge ev şirûtana tê de hebin heta ge berdewamî tê de hebe divê em elemê tetmîn bikin. Îşa ev gava me gavek diplomasî bû me yanî bileks ma ne kak Mezlûm bi xwe xwestî û bi Tirka rûnî bi dewleta Tirkî rûnîn û Elaqata bi wan re girê dî yanî ême berê elaqat hen û îro em berdewam in di van elaqatê îcabî dî yanî em yanî wê çixa ge em rûdinên ne manata em çavê xwe digirin li ji van tiştê întîhakatê geşê dibin bêguman em tiştê xwe dibêjin û bi uslûbekî hade û xweşik û em dengê xwe digihînin wan yanî em li ser miletê xwe qebûl nakin lê em wek hêzek siyasî em siyasetê dikin yanî em ne em nehatin yanî îro Em dijminaya dewletek mezin wek Tirkiye bikin, em ne li hember wê nî yanî îro va Tirkiye û Rûsya yanî leşkerê wan li ser erdê şer dikin bi hevdûr yanî îro Sûriye. Bûye meydanek fire yanî destêwerdanê dewletê herêmî, dewletê mezin, Amerîka, Rûsya, Îran yanî gelek dewlet îro li ser xaka Sûrî yanî şer dikin. Yanî em jî divê em hecmê xwe zanibin wek miletê Kurd em ne beraberî dewleta Tirkînî îro em qoxbiya jê bixwazin tehediyê pêr bikin em bêtir em dibên em miletekin li ser xaka xwe ne em Selametê ji xwe û xêrî xwe re dixwazin, em ne dijî Tirkiye ne, em ne dijî tu dewletê herêmî ne. Lê em wê çaxa gem dibên em yek helwesta Kurdî ava dikin, yek rêziya Kurdî ava dikin ji bo em mafê miletê xwe piştgêr bin û namakê em bişînin civaka navdewletî re ji dewletê herêmî re îro Kurd giş li ser daxwazekê li ser wek dibê Mewqifekî siyasî îro bûn yek ji bo mafê miletê xwe di Sûriya pêşerojê de pêk bînin. Kek Silêman niha we li gel opozisyonê rêkeftineke ku we kirî heye. Heta niha li ser erdê bandora vê rêkeftinê gelo çêbûye hûn bihêvîne ku ev rêkeftin li ser erdê derbasî jiyanê bibe. Wela em bihêvîn û em daxitin jî ne bes em bihêvîn yanî em daxitin Wê çaxa ge ev rêkeftin yanî bi cîneyê li ser erdê wê mewqifkî me hebe wek enekesê yanî ji ber me rêkeftin em zekirî em vegeriyane îtîlafê ji bo miletê me vegere yanî ser xaka xwe û gund û malê xwe yanî miletê me yanî bi sedê telefona ji mer tên xelkê Serêkaniyê xelkê Girê Spî dibên zû ji mer çarekê bikin hûn karibin me vegerînin malê me yanî Yanî em bihêvîn û em yanî em dibên yanî gerek li ser xakê yanî li ser erdê bi pêk bê ge pêk neyê wê mewqifkî me hebe bêguman yanî. Di rewşa vê ev destpêşxeriya ku ji alî Kek Mezlûm ve hatî kirin. Rewşa wê niha çawa ye Kek Silêman? Niha piştî vegera we bo bo Rojavayê Kurdistanê wê berdewamiya vê destpêşxeriyê ji aliyê ENKS ve pêngavên bawerîdanê wê berdewam bikin. Prose wê çawa berdewam bike gereş te bigirin? Baş ê me yanî pêngavê baweriyê ji wî terefî dihat xwestin. Ê me tu ne kes xistî hefsad û me ne kes kuştî û me ne kes penaber kiriye. Em li hêviya wan in ke ew gavê baweriyê istikmal bikin yanî bi dawî bînin yanî ew xala yanî girtiya û kesê wendayî yanî ew xal hîn bi dawî nehatiye. Em bi hêvî ne yanî ew li jina wanî komîta wanî a lêkolînê çêbûyî zû wê xalê bi dawî bînin ji bo ke em em karibin întîqalî yanî xalê giring bibin yanî yanî ev tiştê gavên baweriyê Bi rastî jî ji bo bawerî çêbibe yanî ji bo ke em nas bikin ino ev heya çi derecê ev hevalana cidî ne di gava xwe ew di digo yanî di daxwaza xwe yekrêziyê de. Mixabin yanî meselen ava beyana îro derket daxuyaniya îro ji PYD'ê derket yanî tiştî yanî ne baş tê de yani resaelnî gelkî xerab tê de ne hebek wilo wek rengek tehdîdê tê de em dibên ev tiştekî yanî xerab e bi rastî yanî Ne bi vî rengî yanî yekîtî çêdibe û ne bi vî rengî yekrêzî çêdibe. Yani ez ev bêtir mesûliya kak Mezlûm e kare bi hedekî ji ji van tiştê ge di vê daxuyanê de hatî yanî hedekî deyn yanî ne bi vî rengî yekrêzî çêdibe di baweriya min. Her di wê çerçeveyê de ez dixwazim bipirsim kekê Silêman. Niha mesele mesela li gel rejîmê danûstandinê wê çêdibin diçê Şamê hevdîtin pêk tînin. Bêyî ku ENKS di nav van hevdîtina de bî ne wisa. Yanî mesele bi serê xwe van hevdîtinan dike. Helwesta we çi ye? Mesela gava ku MSD diçe li gel rejîma Sûriye va hevdîtinan dike, hûn li dijî wê yekê ne, sekna we çi ye? Em yanî bi rastî wek ENKSê yanî heta niha belkî berê Rûsa jî ji me re gotin divê hûn li gel Şamê yanî hevpeyvînekê bikin ew Hîwarat bikin. Me got yanî ge hûn demanat li cem we hebin. Yanî heta niha tu tiştek ji qîbel ji alî rejîmê derneketiye ino yanî îstidadek li cem wê heye ino çareserkirina pirsgirêka Kurdî. Û ji ber vî hevî jî em gelekî hêviyê li ser girê nadin. Yanî ev rejîm tiştê gel Idlib dike û ev karê xerab meselen li gelek deverê Sûrî dike. Yanî em dibên yanî di baweriya me de ne amade yî ku mafê miletê Kurd bi pêk bîne yanî di pêşeroja Sûrî de. Lê digel wilo jî de me tu şerê wê nekir û me tu kesek texwîn nekir. Digel ew bi reîsê îstixbaratê yanî Sûrî rûniştin yanî. Yani em bi rengekî siyasî teamulê bi hemê guhertina dikin û hemê tiştê Her di wê çerçeveyê de dixwazim bipirsim Kekê Silêman niha pêkanîna yek helwestiyeke Kurdî. Navbêna we û HSD de be, PYD be, rêvebiriya xwe ser de be. Aliyê Kurd di peywendiyê xwe li gel rejîmê bê, li gel Anqara bê, li gel her aliyekî herêmî û navneteweyî de be, bi quwettir nake gel. Bêguman em li ser hevdû bûn û ji ber vî hewê yanî ev hel yanî rêkeftinê ge bi wan re em zek me dikirin yanî ji bo vê yekê bû wê çaxa ge me enekesê ava kir ev hedefa me jê bû me ji PYD jî wê çaxê me got were bi me re biv şirîk di avakirina enekesê de îro şoreşek di Sûrî de heye ev şoreş dixwaze guhertinekê çêke Ê wê çaxa ge miletê Kurd hemû hêzên siyasî gel ser hevdû bin, wê mafê miletê me misoker bid pêşeroja Sûrî. Lê em bela bela bin, em ê zeîf bin yanî. Û car de jî em dibên yanî rejîm ne amade yî bi terefekî bi tenê re yanî tu îtîfaqata bike û em dibînin ew şaş in di van ax. Lê ev mesela texwîn bexwînê û yanî ev Rastî karekî Lê bêguman Sêman ev na platformeke siyasî ye mirov xwedî dîtinê cuda ye ev na normal e bes wekî enekes e jî. Niha gava ku we ofîsên xwe li Rojavayê Kurdistanê vekirin. Helwesta raya giştî çi bû? Nêzîka ya xelkê çi bû? Xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê gava ku we ofîsê xwe vekirin çawa nêzîkahî danî raya giştî ya Kurdî? Li ser erdê. Bêguman li ser erdê miletê me kêfxweş bû û berê jî wê çaxa yanî wek dibê desteya bilind ava bû miletê Kurd bi sedhezara derket yanî piştgêriya wê kir, piştgêriya yekîtiyê kir, nêzîkbûnê kir, ew îtîfaqatê geşê bûn. Mixabin yanî iltîzam pê nebû yanî li ser erdê Ev yanî ofîsê me hatibûn girtin ne me girtibû bi zorê hatibûn girtin hatin şewtandin hatin şeknandin hevalê me hatin girtin ketin hefsadê yanî ew ofîsana ne me girtibûn quwetekê girtibû îro yanî bêtir milet tefaulekê dike hêvîkê girê didin û wê çaxa ge nêzîkî hevdû bin hukmen merê karibe karê siyasî bi rengekî aram bike merê bi aramî belavokê xwe bela bike, merê bi aramî axaftinê xwe bela bike. Lê ev tehdîdatê îro derketine bi rastî ne yanî ne mueşirkî yanî erênî ne yanî qenaeta min de miletê me îro yanî gelekî bi yanî meadxelandin li ser vê daxuyaniyê sekinî ev Mantiqê tehdîdata derbas bû yanî dem derbas bû û îro dewletê mezin di nav me de kar dikin. Baş hûn hûn di pêngavekî wisa de kek Sêman em bêjin ku niha we pêngavika vêtiye hevdîtinekî we li gel Wezareta Derve ya Tirkiyê jî çêbûye li gel Wezîrê Derve bi xwe di vegera we yê Rojavayê Kurdistanê de weke enekse hûn amade ne bangî HSD jî bikin civîna ku we li gel Wezîrê Derve yê Tirkî kirî di diyalogekê de hûn ji ware jî bidine eşkere kirin ku çawa derbas bû. Bêguman ku bixwazin ême wê tu mani li cem me tune bi yanî ev dîtinê geçê bûn jî yanî em ne dijî yanî ême siyaseta me ne veşartî ye yanî em bi wezîrê derve rûniştin me daxuyaniyek derxist bi rengekî fermî em rûniştinê û tiştê di civatê de hatiye axaftin me daxuyaniya xwe di daxuyaniyê kirin. Yanî siyaseta enekesê siyasetek zelal e û ji ber vê hewî cihê rehetiyê yê li cem miletê Kurd. Yanî miletê Kurd rehetîkê tê dibîne. Dibîne nû projak netewî Kurdî heye. Em bi emanet û yanî bi wefadarî em berevaniyê di ber vê projeyê dikin. Lê em hêzek siyasî nî. Yanî em ne hêzek eskerî ne li ser erdê ku em têkevin şeradê. Lê heta nuha yanî digel yanî lawaziya me de digel zeîbûna me de û em hêzek siyasî ne me karîbû ev proja netewî kurdî biparêzê me karîbû hebûna miletê kurd û mayîna wî li ser xaka wî me kir bawerîk ji miletê Sûrî bi tevayî re û miletê kurd miletekê li ser xaka xwe yê tu carî yanî tu hêz ne Daiş ne Ne wek dibê kiryarên PYD berê ne meselen rejîm nikare vî miletî ji ser xaka wî bide alî. Miletê Kurd miletekî serekeyî di Sûrî de ne mumkin e çareserkirinek siyasî di pêşeroja Sûrî de çêbibe ku mafê miletê Kurd bi cî neyê. Lê spas endamê Desteya Serokatiya NKS'ê. Silêman Wiso got mêvanê bernameya rojê. Spas ji we re jî û ji Kurdistan 24 tevayî re. Temaşevanên hêja bi vî awayê em hatin dawiya bernameya rojevayî û heta bernameyek din a rojev.